Hilbijartinên Herêma Kurdistanê bedewî hat. Encamê wî bêguman encamê herî deqîq ya encamê 95% ya dengan em ê îro êvarê ji aliyê Komîsyonê Bilind ya Hilbijartinên Iraqê em dê bibînin ku li Bexdayê tê îlan kirin. Niha Partî her wekî ku hûn dibînin partî li gorî xwe li gorî agahiyên xwe êdî encamên hilbijartinê kêm be heta zêde be nîşanî me didin lê ew wek min got ya partiyan bi xwe ne her partiyek li gorî xwe encamekî nîşan dide ev yek ya kanala 8 ya nêzî Yekêtî Nîştîmanî Kurdistana kanala Rûdaw ka ez wî jî bînim ser ekranê we ew jî li gorî xwe tiştekî dinê nîşan dide. Lê ew encam kêm heta zêde hinekî wek hevdû ne. Yani tiştê ku mirov li vir dibîne Yekîtî Nîştimanî Partî Demokratî Kurdistan li hilbijartinê bêguman dihat texmînkirin yanî ez bawer nakim kesî ji me gotibe jî ku PDK yekem nabe. PDK hat yekem kirin yekem partiya yekemîn derket li encamên hilbijartinê de piştî wê Yekîtî Nîştimanî Kurdistan û piştî wê jî newiya nû newiya nû cîlê nû serkeftinekî mezin di rastiya xwe de tomar kir. Kursiya wî herî zêde zêde bûn û çend sal in bêguman dengê wî berdewam zêde dibin. Em ê li ser wê yekê li ser wê yekê jî şirove bikin. Bêguman ew tiştê ku ez ez dîsa ji we re dibêjim tiştê ku hûn li vê derê dibînin ev tenê texmînên partiyên siyasî ne û her kes jî li gorî xwe texmînekî dike. Bêguman ew tiştekî asayî ye jî. Bêguman hê jî hê jî Iraq ji bo ku welatekî mîna Tirkiyeyê kevin nîne. Iraqa nû piştî 2006 heftê hatiya damezrandin û hilbijartinên wî jî hemî 20 sal in li Tirkiyeyê li sala 1947 û şûn ve hilbijartin tên kirin. Bêguman li Tirkiye hilbijartin gava ku tên kirin mirov li ser şaşê li ser ekranê gava ku deng tên jimartin mirov dibîne. Ev şefaftir e ji ya Iraqê. Li Iraqê bêguman hê jî ev yek nehatiye kirin. Sedema wî ew e li Iraqê de bi salan e sextekarî li hilbijardinan de manîpulasyon an jî destê werdan berdewam tên kirin. Niha jî heye bêguman. Bi sedema vê yekê du sîstem hene, sîstema dîjîtal û piştî wê jî gerek ew dengên di nava sindoqan de ne bi dest jî bên hilbijartin û mirov lê dinere sîstema dîjîtal û ew dengên ku bi dest tên jimartin di navbera wan de ferq û cudatî çi hê çi nîne û piştra jî li van sindoqan li van herêman tê meyzandin ku li wir de şikayet hene. Şikayet jî bêguman hene heta niha ez ez bawerim 150 heta 160 şikayet hene li deverên cuda cuda de li her du cihan li hem li herêmên nifûsê Yekêtiyê de hem jî li herêmê nifûsa PDK'ê de. Her wekî hûn dizanin hilbijartin li gorî çar bazneyan hat avakirin. Silêmaniye, Hewlêr, Helebçe û Duhok devan di nav wa çar bazneyan de du îyaletên mezin an jî du bazneyên mezin nifûsê Yekêtiyê ne Duhok û Hewlêr û Bazneyekî mezin jî Silêmaniya nifûsê Yekêtî ye. Helebce jî ji bo ku bazneyekî pir pir biçûk e, tenê sê kursî tê de hene, ew jî nifûsa Yekêtî ye lê hereketên îslamî jî li wir pir pir bihêz in li dîrokê de heta îro. Em li encamên hilbijartinan dinerin çi dibînin? Em dibînin Bêguman kursiya PDK'ê kêm kirine, pênc kursî kêm kirine, lê hê jî li gorî texmînên dihat kirin ji aliyê neyarên PDK'ê ve mirov dikarê bêje PDK bi rastî jî dengê xwe pir baş parastine. Yekêtî dengê wî zêde kirine bêguman, lê li gorî dihat xwastin ew yek nîne. Sedemê wî jî em ê piştra bi kurtasî dikarin partî bi partî behs bikin. Hereketa cîlê nû bizava newêya nû bi serokatiya Şaswar Abdulwahîd ku hereketekî pir gênc e û hereketekî ne çekdariye ne çekê wî heye û ne paşxanên wî çekdarî heye. Yanî backgroundekî çekdarî qet nebûye. Kesekî kesên ku di nava wê hereketê de ne berê de jî qet tu caran çek helnegirtine. Ev yek pir pir girîng e. Piranî ji kesên genc pêk tê û tektîkê wan û uslûbê wan û xîtabetê wan î siyasetê û hilbijartinê bi temamî cudatir e ji partiyên din ê. Yanî li ser bingeha. Kevneşopiyê Kurd, Kurd û Murd û netewî û metewî û serxwebûn û kî caşê kî ye û wane siyaset nakin li ser bingeha aborî, çînayetî û li ser bingeha kemasiyên desthilatdariyê zêdetir siyasetê dikin û bi rastî jî mirov lê dinerî encamê wan encamekî baş wergirtine. Hereketê Goran şikistekî pir pir mezin tomar kir, îhtîmala qet kursiyan neyne û îhtîmala herî zêde yek kursî bîne. Hereketên Îslamî bi taybetî Komeleya Dadgerî ya Elî Bapîr şikistekî pir pir mezin aniye, pir kursî kêm kirine. Yekgirtûyê Îslamî jî kursî kursî kêm kirine. Lê Hereketa Goran û heta Hereketa Bereya Gel ya Lahûr Şêx Cengî ku yek du sal in ji Yekêtiyê cuda bûye nû lîstekî lîstek ava kir û backgroundê wî emnî û çekdarî heye. Ew jî li gorî ew texmîn dikirin kursî û deng pir pir kêm anîne. Em lê binerin beriya hilbijartinê çi bû ji bo ku em li wêneya giştî binerin û çima wisa derket, çima wisa çêbû. Em em gerek ji bo vê yekê fam bikin, gerek em li jeopolîtîka navxweyî û derve binerin. Bêguman demekî dirêj e. Hilbijartin tên xwastin berdewam PDK bertekan lê dixe û yekêtî û aliyên dinê pir gazinc û şikayet kirin li sîstema berê ku para PDKê tê de zêde bû bi taybetî jî li meseleya kotayan de dû li meseleya bazneyên hilbijartinê de ku Kurdistan yek bazne bû û li rêka Dihokê te çi kiribe çi nekiribe yanî PDK ji xwe li mala xwe wisa rûniştibiya dîsa dikarîbû yekem be. Niha jî yekem bû lê gelek guhertinên wisa ji aliyê dadgeha destûrî ya bilind ya Bexdayê hatin encamdayîn û di heman demê de me dît PDK ji aliyê Iraqê ve bi temamen hatiye tecrîdkirin heta hatiye teşîrkirin li ser meseleya petrolê dibe li ser meseleya tekiliyê wî bi Tirkiyeyê re dibin li ser meseleya ku li gorî norm û şertên nû yên Bexdayê de tev nagerê û wana hemî bûn sedem ku ku heger mirov dîplomasiya fûzeyan jî roketan jî ya Îranê bixê ser ku bi taybetî jî meha çarê me dîtin li nava Hewlêrê de karsazekî nêzî PDKê hat encamdayîn û piştî wê jî Nêçîrvan Barzanî çantaya xwe kom kir û çû Îranê. Îhtîmalekî mezin heye Nêçîrvan Barzanî li wir de bi Îranê re ew ê xwe xweş kiribe. Ji xwe PDK di vî warî de siyasetê baş baş şareza ye. Hevsengên siyasî li herêmê baştir dixwînê. Îhtîmalekî mezin heye PDK ew yek fam kiribe ku Tirkiye bi serê xwe, bi tenê xwe Heger ku hemû hêkê wan di nava sabeteya Tirkiye da bin, Tirkiye nekare di demê li Iraqa nû da yanî dibêjim tiştekî zêde zêde ji bo PDKê bike û ew gelek rîskan li xwe da hildigire loma jî PDKê gavekî wisa avît bi Îranê re tekiliyê xwe xweştir kirin. Ji xwe armanca Îranê ne ew e PDKê biçûk bike ji bo xatirê Yekîtî an jî Yekîtî biçûk bike ji bo xatirê PDKê. Armanca Îranê armancekî pragmatîst e. Ew hêzên li Iraqê de zêde neçin cebheya Îsraîlê, li heddê xwe jî zêdetir neçin cebheya Tirkiya Sunniye. Yanî bêguman Îran nekare tiştekî wisa li ser wan ferz bike ku tikiliya wan bi cebheyên Sunnî, bi welatên Sunnî û bi Tirkiyeyê re qet qet nebe. Tiştekî wisa mumkîn nîne. Îran jî vê yekê naxwaze. Lê yanî her her gavek ku wana xetê sor bezandin êdî wana vedigerîne cihê xwe berê. Loma jî mirov lê dinere PDK bi hemleyekî wisa êdî xwe ji tehdîdên Îranê hinekî rizgar kir. Û PDK ji bo ku tecrübeyekî pir pir mezin heye û partiyeke bi yekserî yek malbat dikare hemî biryaran bide û hemî filter li wir de derbas dibin partiyekî pir pir bilav nîne loma jî dikare rehettir li gorî yê dinê siyaset bike. Li nava yekêtiyê de rewşekî temamen cudatir heye. Yekêtî ji xwe di çend salên derbasbûyî de, di 15 salên derbasbûyî de çend parçebûn di nav xwe de dîtin. Parçebûna bizava Goran bi serokatiya Newşîrwan Mistefa û parçebûna Lahûr Şêx Cengî, her çiqasî Lahûr Şêx Cengî niyetekî wî nebû ku di nava yekîtiyê derkeve, hevserok bû, darbe li ser hat kirin ji aliyê pismamê pismamê wî an jî mala Îbrahîm Ehmed mirov dikare bêje û ew jî cuda bû û li nava li nifûsa herêma yekêtiyê de mîlet mirov dikare bibêje hinekî ji herêmên. dinê zêdetir hîsab dixwaze. Hîsab dixwaze ji partiyan. Lê li herêmên dinê mirov tiştekî wisa kêmtir dibînî. Ev yek. Ya dinê jî yekêtî li gorî şertên ku tê de ye, yanî wek wek min got parçe bûn û nifûsê ku destê wî de ye nifûsekî kêmtir e ji ji nifûsê ku cografyaya ku destê PDK de ye û çekdarên wî kêmtir in ji çekdarên PDK, çavkaniyên wî aborî yên hîzbî gelekî kêmtir in ji çavkaniyên aborî û hîzbî ya PDK û postên ku destê wî de ne postên gelekî bêbandortir in ji postên ku di destê PDK de ne hem li Iraqê û hem li Kurdistanê de. Li gorî wê yekêtî xwe pir nû nekir tiştekî û herî nû Bafel Talabanî serokê yekêtiyê ji berê zêdetir bi cesaret û ji berê zêdetir gênctir bi tîşortekî dikarîbû xîtabekî bidê û ew xîtabet hinek hemaset li nava yekîtiyê de çêkiribe jî lê dîsan jî hinek kêmasî tê de hebûn yanî mirov nekarê vana nebîne yanî xîtabekî pir pir tund û radîkal xîtaba şorişgêrî bû ne xîtaba reform ne xîtaba demokrasî ne xîtaba hilbijartinê de yanî em ê dawî lê bînin em ê dawî lê bînin xîtabekî şorişgêriya û ew xîtab li li şertên Iraqê û Kurdistanê de çiqasî millet dikewe pey yanî tu dawî lê tînî kî kî tînî şûna wî çawa dawî lê tînî gelo tu şerê navxweyî dikey çekê kîmyayî bekar tînî çekê nuklerî bekar tînî vana hemî cêpirsyarê ne yanî ji xwe trawmayê şerê navxweyî de li nava mêjiyê Kurdan da bi taybetî jî cîlê kevin pir pir mezin e. Ya dinê serokatiya yekêtiyê û forma yekêtiyê guhertinekî mirov têde nedît. Yanî guhertinekî têde nîne ew ew îxtiyarên berê heger ku genc genc bin jî yanî modelekî pir pir klasîk meselan lê binere li Hewlêrê ku yekêtî dikarîbû şerekî mezin bi bi PDK'ê re bike li wir de mirov lê dinirê nûnerê yekêtiyekî ne zarên Kostat Resûl ê zarên Kostat Resûl tu lê dinirî mirov nûbûnekî di wan de qet nabîne. Ya dinê jî li Badînan tenê bi qelebalxî sazkirinê, tenê bi dû dirûşman, tenê bi dû sloganan mîna zap xwedê, ez xwedê, nizanim çi çi xwedê, yanî mirov nekare tişt guhertinên ku tê xwastin encam bide. Lê mirov lê dinere li hem eger ku em yekêtiyê be newiya nû re Bînin ber hevdu newiya nû neweya nû ya Şaswar Ebdulwahîd hereketekî nû ye hereketekî bêçek e wek min got aboriyekî wî serbixwe heye bêje tu çi navî lê dikey ticaret nav lê dikey çi nav lê dikey ew ne mesele ye lê realîte ew e aboriyekî wî serbixwe heye û xîtaba gêncan û xîtaba însanên hejar pir pir baş dikarî bike. Ew du xîtab du xîtabên cuda ne. Mesela ji bo însanê hejar û xêzan çi dike? Gava ku pirsgirêkek çêdibe. Pirsgirêka avê çêdibe li Hewlêrê. Ew diçin 10 15 tenkera avan dikirin. Ê av û qas giran nîne ji xwe. Çend tenkeran kirê digirin, av tê de dikin, diçin li nav meheleyê û gerekên xêzan û hejar belav dikin. Û ew dîqeta mirovan dikişînî bêguman dîqeta dîqeta mirovan dikişînî. Ji xwe mirov gava ku li herêmekî de mirov xêzan bû, hejar bû, abûriya wî xirab bû, needaletî hebû, li wir mumkîn nîne tu li benda wan mirovan be ku bi avayekî tendurist bifikirin. Mirov li ku dikare bi avayekî tendurist bifikire gava ku zigê wî têr be. Ne wisa. Lê mirovek zigê wî têr nebe, kesek dikare nanekî bidê û banî bikê mala xwe. Banî bike mala xwe yanî lê binere ji bo ajalan jî wisa tu heywanekî bîne birçî bike ew heywan çiqasî kûvî be çiqasî em bêjin ji mirovatiye û ji şaristaniye û ji mal bitirsê lê gava ku tu xwarinekî didê dikarî nêzî xwe bike tu dikarî destê xwe bidê serê wê jî heta tu dikarî bikişînî hundir jî ne wisa ew jî bi wî rengiye ev tektîk berê Di salên notî de gava ku şerê navxweyî hebû Yekîtî û PDK li hevdû dixistin, mîlet pir pir birçî kiribûn. Hemî aborî aboriya rant ya pêşmerge û ya çekdariyê bû. Ji bo ku tu bibî xwedî aborî gerek tu partîzan be, biçî aliyê partiyekî. Heta heger tu çek jî ranekî gerek tu propaganda bikey, gerek tu karê civakî ji vê partiyê re bikey, gerek tu karê îstixbaratî jê re bikey bi wî rengî bû. Kesên ku nedikirin ev yek nedikirin xêzan diman. Gava ku xêzan diman meselen bizavên Îslamê yê nêzî Qeter û Siûdiyayê meselen û heta beşekî Tirkiyeyê Yekgirtûyê Îslamî Selahedîn Bahadîn radibûn çi dikirin aboriyekî Îslamî ji bo civakê ava dikirin. Mesela xwarin didan wan. Keçik ku nekarîbû zewac bike, mêrkek jê re didîtin. Kurkek nedikarîbû zewac bike, hinek alîkarî didanê û keçikek jî jê re peyda dikirin. Bi wî rengî li hevdu girê didan û bi wî rengî mirov bi xwe girê didan. Ya dinê jî gava ku mirov bêhêvî dibin, gava ku mirov birçî dibin, hêviya wan tenê asman e, tenê Xwedê ye û ji wan re kursê Quranê, camî filan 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 ava dikirin. Hereketa nû di vî warî de hemen hemen tektîkekî hinekî moderntir bikar anî ji bo însanên xizan. Lê ji bo gêncan jî, heta ji bo ne tenê gênc, ji bo jenerasyonê naverast jî tektîkekî çawa bikar anî ew jî şîkpoşiya modêl, modêla şîkpoşiyê, modêla cilê xweş, modêla xwe xweşikkirinê bi wî rengî û bi reklamên xwe, bi televîzyonên xwe, bi mîdyan xwe, bi şê şiklên ku ew bi xwe li xwe dikin û bi wî rengî karîbûn gênc, saykolojiya gêncan ji xwe re bikişînin. Yani dibe ku hinek kes bibêjin ev tiştekî pir pîs e, çirkin e filan filan. Lê ez behsî realîteya civakê dikim. Realîteya civakê bi wî rengî ye. Realîteya civakê ne li Duhokê bi wî rengî ye, ne li Hewlêrê tenê bi wî rengî ye, li Şengalê jî bi wî rengî ye ku cînosaydekî mezin bi xwe re dîtiye. Keçikekî Şengalî jî dixwaze cilekî mode li ber li ber wî de bî. Ew jî xweşik bê bê dîtin. Yanî ew tiştane realîte ne. Em çiqasî dijî bin an jî pê re bin û rê û rêbazê me dîtinê me ji bo dinyayê çi dibe bila bibe ev realîte ne mirov zû bi zû nekarê bigorînê hereketekî ku li gorî wan e tev bikere dikare bi rê bi avayekî tektîkî denga qazanc bike. Ji xwe hilbijardin li tu cihan 100% li ser bingeha prensîp ava nabe. Heger ku li ser bingeha prensîp û rewşenbîriyê û fikir jî ava bibe hilbijardin ev rasterast çênabe. Dive dive ku siyasetmedarê te hebin û ew siyasetmedar di warê fikrî de, di warê rewşenbîrî de, di warê exlaqî de, di warê civakî de mirovê têr û tije bin. Û ew jî mirov lê dinêrê li Kurdistanê û li Rojhilata Navîn de jî pir kêm e. Loma jî rêka herî asan ew e ku li gorî realîteya civakê siyaset bikin. Siyaseta hestî, siyaseta atifî, siyaseta heta siyaseta ku xîtabê xerîzeyan bike. Loma jî mirov lê dinerê bi rastî jî mirov dibîne tektîka hereketa newiyê nû li şûna ku bêje em Kurd in, me yekem me yekemîn car serhildan çêkir, me me raperîn çêkir, Mela Mistefa alaya Kurdistanê bi emanet da me, ew dibêjin cirt Ji me re çi? Kî kî alaya Kurdistanê daye te? Xwedê beleya xwe bidê te û alaya te. Xwedê beleya xwe bidê bidê referandoma te. Xwedê beleya xwe bide te nirxê teykoy ku te ava kiriye li ser navê netewîbûnê. Te ew civak birçî kiriye. Bi wî rengî, bi wî xîtabî xîtaba kevneşop derbas kir û karîbû gêncên nû ji xwe re bikişîne û hereketekî gênc tê de pirin wek min got. Hereketekî gênc tê de pirin û dengderên nû dikare hesantir ji xwe re bikişîne. Niha kesekî ku sala 91ê hatiye dinyayê niha umrê wî 30 sal û ewqet pêşmerge û serhildan û Mela Mistefa û Mehabad û lêxin birano lêxin û dibêjin Şam şekir e Kurdistan şîrîntir e tiştê wisa nizanin. Heqê wan jî pê nîne. Ew hatiye dinyayê li ser serê wî pêşmergeyek hebûye, li ser serê wî çekdarekî hîzbî hebûye, ew birçî kiriye, ew bê nan kiriye, ew bê petrol kiriye, ew bê dahatû kiriye û ew rezîl û rîswa kiriye, ew tayîn nekiriye û ew kiriye xulamê partiyên siyasî. Karê wî bi wî ye. Newiyan û ji hemî partiyan zêdetir karî bû xîtabetekî wisa bike û wana ji xwe re bikişîne. Partiyên Îslamî li rêka dînî ew tişt kirin lê civaka Başûrê Kurdistanê mirov lê dinere bi rastî civakeke ku ol nekare bi rêjeyekî zêde bandorê li ser wî bike. Ol nikare bandorekî wisa li ser bike û bandora olan jî sinûrdar dibe. Yanî mirov lê dinere mirov lê dinere hereketa nû devî warî de bi rastî jî mirov dikarê bêje serketiye serketinekî dinê jî ya hereketa nû medyayê dijîtal pir pir baş bikar tîne. Pir pir baş bikar tîne. TikTok, Instagram êdî tiştên wisa belez û bez bê naverok. Bêguman li gor min jî bê naverok in. Heta ez nefretê jî jê dikim yanî. Ez pir kêm bikar dînim. Ez TikTok heman heman qet bikar nayînim. Lê. Lê tu bixwazî nexwazî civak îro bi sedema şorişa teknolojî, pêşketina teknolojî civak ji tiştên kûr û mûr pir hez nake û li tiştên populîst hez dike, ji fotoğrafan hez dike ne wisa ji qîreqîrê hez dike, ji yanî Tişt ku ku tu bixwazî li ser tiştekî agahî bideyî wî, gerek ew agahî deqeyekî du deqeyan bikişînî zêdetir na. Û li gorî wê medyayê dîjîtalî ya newya nû bebandortir bû li hereketên dinê û piştê xwe nedida hekeyatên kevneşopî ya berê. Lê yekêtî tu lê dinerî di gelek caran berdewam dixwazî teqlîdê PDK'ê bike. Meselen ew dibêje me Kurdayetî ava kiriye, ew dibêjin ew jî dibêjin ya me jî Kurdayetî ava kiriye. Nevyanû wisa nake û Nevyanû Kurdayetî rexne dike. Dibêje Kurdayetî belayek e. Kurdayetî tişteke ku civakê tu pê dikey rehîne. Îdeolojiyekî paş paşketiye. Ez çi ji Kurdayetiyê bikim? Ez birçî me, ez bê cil im. Ez nekarim bixwînim, ez dixwînim ez teîn nabim, kar nîne ez bikim. Ez mecbûr im hesîrê partiyan bim. Abûriya min nîne, ez nekarim zewac bikim, ez nekarim jiyanekî ji xwe re pêk bînim. Û bi wî rengî dikare bû li gor yekêtiyê zêdetir ew bike, loma jî bi rastî heger ku pere û çek û hevsengiyên navdewletî û hevsengiyên herêmî û nav Iraqê û jeopolîtîkê herêmî nebe, Newiya nû dikarîbû rehet Yekêtî Nîştîmanî Kurdistan jî derbas bike bibe partiya duwemîn jî. Û niha jî nêzî partiya duwemîn e. Ya dinê êdî bizava goran ku em li ser wî behs bikin bizava goran hereketekî zû mir roja ku Newşîrwan Mistefa mir êdî me dît roja ku mir di eynî rojê de nûçeyek derket holê ku Newşîrwan Mistefa ew mulk û marê ku hebûne ya partiyê ya hereketa Goran ku ji re dibêjin girdeke gird yanî tepe ku baregeya wan ofîsên wan saziyên wan li ser hemî televîzyon û her tişt hemî tapo kiriye li ser navê zarokên xwe. û zarokên wî hema hê jî kifnê Newşîrwan Mistefa zer nebibû êdî rabûn fabrîka vekirin û piştre pir kes jê cuda bûn heta ê ku cuda nebûn jû hinekê pit pit kirin ew ew bi xwe derxistin û hereketek nema bi navê hereketa Goran. Goran û Yekêtî û hereketên Îslamî û hemî hereketên dinê heta Lahûr Şêx Cengîj Paşxanekî wanî dîtir heye ku civak jê ditirsê, ew jî ew e ku ew mirov tecrûbeya wanî desthilatê dîtine. Wana hemû jî di nava desthilatê de bûne. Hemû jî. Lê yê ku heta niha nexwastiye biçe nav desthilatdariyê, hereketa Şaswar Ebdulwahîd e. Û îro jî ez naxwa ez bawer kim naxwaze bikeve nav desthilatdariyê bi şertekî heger ku li li pişt deriyên girtî de di navbera wan û PDK'ê de tiştek nebe an jî di navbera wan û Yekîtiyê de heger ku tiştekî nihênî nebe ku em nizanin ez bawer nakim hereketa Şaswar Ebdulwahîd biçe nav desthilatdariyê. Ji bo ku her kesek çû nav desthilatdariyê bi PDK'ê re heta bi Yekîtiyê re lê zêtir bi PDK'ê re ew tê wê wateyê mirinê xwe îlan kiriye. Mirinê xwe. Heta kesên ku li başûr rêyekî propaganda ji bo PDK û Yekîtiyê kirin, ew jî li başûr mirinê xwe elan kirine. Heta partiyên parçeyên Kurdistanê jî yê ku dibin beşek ji wê siyasetê. Dengê xwe bidin Yekîtiyê, Yekîtiyê welatparêz e. Na dengê xwe bidin PDK'ê ji bo ku Yekîtî li mîhwera miqawemet û mîhwera Îranê ye. Nizanim çi tiştên bi wê rengî ev hemû alî jî mirinê xwe li başûr ez dibêjim siyasetê xwe li başûr giraniya xwe li başûr hemî wenda dikin. Tên parçendinê Kurdistanê jî. Kufnê wan li başûr didirûn. Hûn lê binarin berê xelkê başûrê Kurdistanê çiqasî hez ji partiyên siyasî ya Kurdistanê Îranê dikir. Berê xelkê başûr ji bo PKK çi dikir? Xwarin nedanê, pere nedanê, zarokê xwe nedanê. 10,000 şervan dan PKK. Heta çend sal beriya niha ji 7000 kadroyê wî hebûn. Niha çend kes mane? Heft kes mane gelo? Ez bawer nakim. Çima? Bi sedema vê siyasetê ye. Lê neviyan û xwe ji vana hemiyan bi dûr girt û ew rastî xwîn kesekî ku bi wan re biçe desthilatdariyê dimire. Lê ez dîsa jî dibêjim ez nizanim çend sal in Yani tiştekî nihênî ku em nizanin li pişt perdê heye ku neviya nû ji bo çi çêbûye an na em hê jî wê nizanin. Îhtîmal ji bo wê ji bo rojekî wisa çêbibe. Ka em werin dîsan ser encamên hilbijartinê. Encamên hilbijartinê jeopolîtîk me di destpêkê de jî got yanî. Wisa dike ku dîsa kes nekarî wê yekê înkar bike ku pdk partiya herî bihêz e û partiya herî zêde dikare li rewşên awarte da jî xwe dîsa bihêz bimîne. Mesela lê binire sala 1975 PDK şikist nexwar belê 150 hezar pêşmerge hemî xwe ji tehte neavîtin çekê xwe teslîm nekirin bi xwe teslîm nebûn û ketin hepsan û bê hêvîman belê lê malbata Barzanî tiştek bi wan hat nexêr malbata Barzanî pereya wê hereketê hereketa Eylûl ku jê re dibêjin şorişa Eylûl bi xwe re birin Amerîkayê û pir zengîn bûn û pişt ra jî vegeriyan Kurdistanê hereketekî nû çêbû bibû li Kurdistanê gava ku ew xayîb bûn gava ku ew li derve bûn li Amerîka bûn Yekêtî Nîştimanî Kurdistan û Komeleya Rewzeran û Kurdistan û ew hereketa Elî Eskerî û Doktor Xalîdî wane pêşketibûn wisa û wane hemî carekî vegeriyan Kurdistanê bi Tirkiya re bi Îranê re li hev kirin û hereketa nû li Hekarî de li çiyayên Hekarî de fetisandin. Ne wisa. Û piştra gava ku rijêma Şah hat roxandin Îrana nû hat bi Îmam Xumeynî re îtîfaq kirin şerê partiyên Îranê kirin û bi wî rengî jî dîsan li ser bingeha şerê Iraq û Îranê de dikarîbûn xwe pir pir mezin bikin. Sala 1988 Enfal çêbû hemî partî reviyan çûn dev ji çek berdan hemî PDK jî çû Îranê lê sala 1991 gava ku serhildan çêbû şorişgêrên dinê ê ku digotin me serhildan çêkiriye PDK li vir nebû gava ku me serhildan çêdikir ew bi xwe çûn PDK vegerandin Kurdistanê û PDK mezin kirin. Yani di civaka Kurdan de PDK hêjî nehatiye awt kirin, nehatiye avîtin. Di mêjiyê partiyên siyasî yê rikeberê PDK de ji xwe PDK qet nehatiye avîtin. Nehatiye avîtin yani. Ev milmilanê û rikeberkiyê pê re dikin lê ew rikeberiyekî fikrî nîne. Tiştê esasî yê ku PDK dibêje ew li dijî dernakewin. Ew li dijî referandumê derdikewin nexêr. Ew li dijî wê yekê derdikevin ku Kurd xwedî qaşo aboriya serbixwe bibin ku ez dibêjim talaniya serbixwe. Kes li dijî dernakeve. Her kes dibêje erê lê tu pişka me jî bide erê. Kes li dijî wê dernakeve. Gava ku PDK dibêje Iraq dagîrker e, ew jî piştî wê dibêjin Iraq dagîrker e. Gava ku dibêje Şîe pîs in, ew jî dibêjin Şîe pîs in. Ne wisa. Heger nebêjin jî jê ditirsin kesekî li hemberî wê derkevî nîne. Ya kesekî ku bibêje keko yê ku di destpêkê de sala 1980 bi Şîeyan re îtîfaq kiriye tu yî, ne ez im. Dema gava ku Îmam Xumeynî hat, gav yekê yek ku destpêkê îtîfaq pira kirin PDK ye. û niha jî piştî beriya vê hilbijartinê car din ev nû kirin gava ku li meha Nîsanê Mayîsê Nêçîrvan Barzanî çû Tehranê ne wisa dîsa pê re nû kirin yani PDK qabiliyetekî wî wisa heye lê bi xîtabetê xwe hemiyan dixê nav qefezekî hemiyan bebê cudayî parçe parçe dirêj hemiyan dixê nav qefezekî ji bo ku di fikrê wan de di fikrê wan de PDP'yek heye di fikrê wan de PDK'yek heye Ew nekarin jê rizgar bibin. Çi dibe bila be. Ê gava ku halê partiyên siyasî wisa be, hûn çima gazinceyan ji civakê dikin? Hûn çima dibêjin li bendê ne civak ji we re PDK'ê birûxîne? Dewir de min fam nekir yanî. Ez nekarim vê yekê hê jî fam bikim yanî. Na PDK carekê bêje haydê projeyekî minî netewî heye. Hemî partiyan dixê ser sifreya xwe dixê ser maseya xwe. Henekan kevçiyekî birincî didê, henekan kevçiyekî şorbayê didê, henekan jî bê birinc û şorba dikare vegerîne. Ne wisa. Heqê we çi ye yanî? Hûn çima li bendê ne ku civak li Dihokê yan jî li Hewlêrê va tiştane ji we re bigorîne? Tiştekî wisa zehmet e. Hêviyekî wisa zehmet e. Yani heger ku hêviyekî we heye gelo ji bo wê çi qasî kar hatiye kirin? Ji xeynî newê enû, newê enû tu ji ra dibêjî tacîr e, tu ji ra dibêjî çeqel e, tu ji ra dibêjî dizî kiriye, tu ji ra dibêjî filan û filan filan xapandiye, ew tiştekî din ye. Ez behsa siyaseta realîte dikim. Ew jî tiştekî din ye. Loma jî Siyaset û hilbijardin bi bê berçavderbaskirina havsengiyên li herêmê çênabe. Yanî wek min got Îran çavê wî lê nîne ji bo xatirê mala Mam Celal PDK'ê tune bike. Na, çavê wî lê ye ku PDK jî were ser sifreya wî. Heger ku PDK were ser sifreya wî bila birayê mezin be. Çi îşê wî pirsgirêka wî pê re nîne yanî. Tiştê ku PDK ji Îranê re dike û kiriye. Tu kesî dinê nekiriye. Yanî PDK xwastiya Hizbî Demokratî Kurdistan û Komel û filan û filan pak û makê bêçek bike. PDK jî bêçek kiriye, Yekêtî jî bêçek kiriye. Heta PDK zêdetir bêçek kiriye. Li herêma PDK'ê mirov dikare bibêje grûpekî biçûk jî ya partiyên Kurdê Îranê maye ku çek destê wan de bî. Nexêr. Sifir. Lê li herêma Yekêtiyê mane. Lê PDK bi xîtabetê xwe wisa nîşan dide û heta wisa qenaet bi Kurdên Îranê kiriye ku ew zêdetir di xema Kurdên Îranê de ye. Ne wisa. Dekare yani ew qabiliyet e. Qabiliyetekî wisa heye. Loma jî hevsengîn siyasî ye. Ewin bi wî rengî daxwaziya Amerîka jî ew e. Yanî Amerîka jî ji PDK re dibêje min Kurdistana Iraqê çêkiriye da ku hûn bi Sunniyan re li hemberî Şîeyên nêzî Îranê re balansekî, hevsengiyekî çêbikin li Bexdayê. Ne ku tu pirsgirêkan derxey, tu pir hêkê xwe hemiyan bavêjî sepeteya Tirkiyeyê an jî heta sepeteya Îranê jî ez dixwazim tu balansê çêbikî. Bi wî rengî di navbera Tirkiye û Îran û Îsraîlê de û PDK ji her kesî zêdetir vê yekê dike. Ne wisa, zehmetî ji pêşiya wî hebin dike, dikare bike. Loma jî wek partiya yekemîn maye û dimîne. Lê hevsengên siyasî îro ku çêdibin li Bexdayê niha lê me nabin. Rast niha li nûçeyan de ev tê belavkirin ka ka ez nîşanî we bidim yek deqe li kerema xwe yek deqe ez ê nîşanî we tiştekî nîşanî we bidim. Belê. Hûn hûn wî dibînin ne wisa. Rast e. Li gorî vê dîmenê ka ez hinekî mezin bikim. Çi bû? Çima çû, çima çû. Ah, li gorî vê dîmenê rast e. Hêjmara yani tê nîşandayîn ku PDK 40 kursî aniye. Ez bawerim kursiyek jê kemtir be. Yani 38 bin, 37 bin tiştekî wisa be. Ê ihtimala yek du kursiyê yeketiyê jî zêdetir bikin. Ew tê çi çi watayê tê wê watayê ku PDK 6 5 6 kursî wenda kirine. Yenekê jî sê çar heta pênc kursî zêde dike. Ne wisa. Û newiyê nû neh kursî ihtimale deh kursiyan jî zêde bike. Yek girtû jî henekî dengê wî kêm dikin. Komal pênc şeş kursiyan wenda dike û goran sifir dike. Lê ew tê çi watayê ji bo siyaseta navdewletî, ji bo ku tu nekarî bêjî em Kurd in, em Kurdê Iraqê ne, em bi serê xwe siyaset dikin. Tu gerek lê binirî berjewendiya herêmî û Iraqî û herêmî û navdewletî çi ye? Berjewendiya wî ew e ku PDK bi serê xwe nekarî hikûmetê ava bike. Mecbûrî yekêtiyê bibe. Yekêtî şertê wî çi ne? Şertê wî rast e. Pir tê daxwazkirin ku postekî girîng dixwaze. Ew post jî gerek serokê parlemanê nebe. Ji ber ku serokê parlemanê qîmetekî xwe nîne. Parleman parleman bi xwe qîmetekî xwe nîne. Lê îhtîmalekî mezin hê serokê herêmê bixwaze. Serokê herêmê bixwaze tamam çû. Lê li gor min tiştekî din ê ku siyaseta Iraqî û herêmî û navdewletî jî jî ji yekêtî dixwaze ew e ku PDK kontrol bike. Loma jî yekêtî dibêje şeraketa heqîqî em dixwazin. Şeraketa heqîqî çi ye? Şeraketa heqîqî ew e ku yekêtî hayê wî jê hebe ku PDK û hikûmeta PDK bi navê hikûmeta Herêmê Kurdistanê çi dike. Û ev ji yekêtiyê tê xwastin. Loma jî PDK bi serê xwe nekariye bike. An gerek PDK li bin ve têkiliyekî wî bi newiya nû re hebe ku 17 kursiyê wî hene. Hikûmetê pê re pêk bîne an jî gerek bi yekêtî re pêk bîne. Lê li gorî tiştê ku ez dizanim newiya nû îhtîmalekî mezin heye nexwaze bi PDK re têkilî hikûmetê pêk bîne biçine hikûmet. Ew her dixwaze opozîsyon bî, muxalîf bi ji ber ku heta ku muxalîf dibe dengê wî û cemawerê wî zêdetir dibin. Mecbûr e bi yekêtiyê re bike 26 kursî filan filan wê demê hikûmetekî bihêz çêdibe. Ji heger ku bi newiya nû bike hikûmetekî lawaz çêdibe. Muxalefet opozîsyon mezin dibe. Tabloya ku herî zêde û giring em bixwînin ew e. Tamam PDK bila serkeve, bila partiya yekemîn be, bila kursiyê wî jî zêde bin kêm nebin. Her çiqasî kursiyê hinekî kêm kirine. Lê Giring ew e ku PDK nekare ji niha û şûn ve bi serê xwe hikûmetê pêk bîne, partiyên din ê mecbûrî xwe bike û bi navê şeraketê tenê wan bîne, hinek pere û yek du kursiyan bide wan li nava hikûmetê û parleman û wezîr û mezîran, lê hayê wan ji tiştekî wan nebe, xeberê wan pê nebe, rolê wan nebe. Îhtîmalekî mezin heye Yekêtî ev şeraketê qebûl neke. Yekêtî çiqasî dikare serkevî dewr de em ê demê pêş de bibînin. Tiştê herî giring ez bawerim ji encamên hilbijartinê giringtir kîjan partî çiqas kursî anîne çi kîjan partî çiqasî kêm kursî anîne giringtir ew e ku em vê nuqteyê baş baş fam bikin ku gerek hikûmetek çêbibe ew hikûmet ya PDK'ê tenê nebe. Hem muxalefetekî mezin hebe. Opozisyonekî mezin hebe ew opozisyon pir pir aktîf be hem jî yekêtî pê re be, yekêtî hem pê re be hem şirîkê wî be hem jî wî hinekî kontrol bike û hefsarê wî girê bide. Ez bawer dikim armanc di wir de ew e. Vêca yekêtî çiqasî dikare vê yekê bike çiqasî nekarê bike em wî di demê pêş de dibînin. Heger ku yekêtî neçe nav hikûmetê êdî hikûmetê pêk neyne newiya nû jî neçe ê wê demê ji xwe kaos wisa dimîne heta hilbijartina Iraqê ya demê pêş de. Ez bawer im kêmtir ji salekî maye. Ji xwe PDK yeneke niha ew hilbijartinê Kurdistanê pir pir girîng nîne. Amadekarî ji bo hilbijartina Iraqê dikin. Li hilbijartina Iraqê de PDK û Yekêtî çi dikin? Bi kîjan hêzê re tehalûf dikin? Ew hêz kî ne? Li bin siya şerê Xezze de û bedawîhatina kaos û Krîzên li Rojhilata Navîn de ku di şerê Xezze û Hîzbullayê de xwe dibîne an jî di navbera şerê Îsraîl û Îranê xwe dibîne, di demê pêş de Iraqekî çawa tê dîtin her kes ji bona wî xwe hazir dike. Ev niha de hazirtiyan dikin, îtîfaqan dikin ji bin ve bi hereketên Iraqî re. Ew pir pir girîng e mirov di demê pêş de bibîne. Tiştên din ê hemaset û hevdû şikandin û hevdû ew kirin ew pir pir girîng nîne di demê pêş de. Heta bernameyekî din, silav û rêz, dîsa wek min got di çend saetên pêşiya me de hûn ê encamên destpêkê ji aliyê komîsyonê ve bibînin. Lê ew lê ew encam hinekî kêm be jî guhertin tê de dê dê çêbibin ji bo ku gelek şikayet û skala hene, narezayî hene li ser li 150 şikayet û narezayî hene û di heman demê de heta şikayet û narezayiyek heye ku pir pir mezin e, dibe ku bibe skandal heger ku yekîtî bikare bisermêne. Yek du vîdeo ji min re jî şandine lê min nexwest bilav bikim ji ber ku min destûr hê jî ji wan negirtiye ew bi xwe jî naxwazin ez bilav bikim kesê ku ew çavkaniyê ku ji min re şandiye do li nava eşîretên gerdî li Kurdistana Tirkiyeyê de ku hemî caş in û tekiliyekî wan wanî xizmatî bi Barzaniyan re heye bi pîkaban bi kamyonan bi traktoran bi sedan kes tên derbazî sinûr dibin û tên li qezayê Soran dengê xwe didin. Min ji çavkaniyekî nêzî PDK'ê jî pirsyar kir, min got ew çawa dengê xwe didin? Got got kako ji me ji PDK'ê ji wan re ew derxistiye kartê bayometrî derxistiye û ew hinek ji wan dikarin dengê xwe bidin. Lê ew ne xelkê Kurdistana Iraqê ne, ew xelkê Kurdistana Tirkiyeyê ne, ew ca ew caşê Kurdistana Tirkiyeyê ne. Ka em lê binerin komîsyon li ser vê yekê çi dibêje. Rastiyekî wî heye nîne. Em ê wana jî bibînin. Wana wa tiştane dikarin hinekî encamên hilbijardinan guhertinê tê de çêbikin û wek min got jî partiyên ku deng kêm anîne an jî deng qet neanîne an jî dengê wan kêm in têra kursiyekî nake dengê wan jî ji bo partiyên serketî diçe. Yanî PDK û Yekêtî û Neviya Nû li gorî wê jî guhertinek çêdibe. Kam lê binerin çawa dibe saetên pêş de. Silav û rêz berdewam bin li ser subscribe kirin, abone kirina kanalê me û bi comment û likean hewl bidin vîdeoya me ji derdorê xwe re bişînin. Dem baş.